Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanên me hêja, gudarên delal. Karê programa me evro pirsên cimatê ji kitêba pîroz. Em gelek kêfxweş in ku cimatê me heta niha pirs hene ku ji kitêba pîroz didin. Tê kifşê diyar e gelek xelqê me cimatê me dixwîne kitêba pîroz. Ber wekî dîsa mêvanê programa me evro Kek Milazim e. Roj baş Kek Milazim. Îmandar Kek Milazim. Em gelek kêfxweş in ku tu dîsa mêvanê programa me yî, stûdya me yî û xelqê me, cimatê me gelek kêfxweş in û dinivîsin, spasiya xwe didin ku bersivê pirsê di wana gelek zelal tê standine. Ber wekî eva programa me hefta ye, bersivê ev cara Çawa kulfeta nexweş qenc bû bê rêcakirine ji Îsa? Keremka bi qewata Xwedê, bi hukmê Xwedê, alîkariya Xwedê ji me re şirove ke û safî ke, zelal ke bo cimata me. Da dirozgê Xwedê, hukmê Xwedê bira ser te û ser cimata hazir be kek Lêvon. Belê, ev jî pirseke Wisa gele dera evê pirsê didin. Wisa tê derxî ew çiyên giran hene rastî cimat wê wê wî cî dibîne. Wî cî dibîne û dixwaze zelal ke. Em ê binêrin ew ê serhatiyê ji mizgîniya li gora Marqos serê pênca Rêza bîstekî heta 43 hinekê ew parçekî parekî dirêj e lê hewce em bixwînin ku cimata hazir jî belkî bêy xêncî yanî wan merivên ku ev pirs dane yan dixwazin merivên din jî hene ku nizane ev ji kê derê ye diharin de serhatê bibên. Belê, Ez bixwînim erê. Demek min avêtiye ser kaxazê kitêbê ji kitêbê derxiste ku hê zû rehet em wextê xwe anda nekin. Belê wextê me jî gelek nîne programa me. Demek pirsê cimatê ye ji kitêba pîroz pirs ev e ji Marqos 5 21 43 de seyahatî heye li wir kulfeteke nexweş qenc bû lê reca ji Îsa nekir. Ji bona wê yekê jî tê gotinê çawa ew kulfet kulfeta nexweş qenc bû bêyî recakirin, bêyî hîvîkirin negot Îsa alîm bike yan mesele çi bike. Yên mayîn jî hebûne kirine qenc bûne lê ew ê kulfetê qet reca nekir. Na ez dixwînim Ji rêza bîstyekê de gava Îsa dîsa bi qeyekê derbas wî berî golê bû, komeke giran li dora wî civiyan. Gava ew li wir devê golê bû, yekî ji serokên kinîştê, navê wî Yayro, hate cem Îsa û gava ewî Îsa dît xawîte ber nigên wî. Gelek reca jê kir û got, Qîzika min ber mirinê ye, were dest xwe dayne ser ku qenc be û bijî. Îsa rabû bi wî re çû. Komeke giran pe wî diçû û zehmet dida wî. Li wir kulfetek jî hebû ku 12 salên wê bû ser xûnê vebû. Ew ê gelek zehmet ji destê hekîman yanî dermandaran kişandibû û hemû hebûka xwe xerc kiribû. Lê tu çare lê nebibû, ser de hê xirab bibû. Ew ê bona Îsa bihîst, piştê ve hat nava komê li kinca Îsa ket. Çimkî ew ê dilê xwe de digot, Heger ez tenê kinca wî kevim, ez ê qenc bim. Û li cî de xûna wê xûn ji wê çikiya. Ew ê xwe derxist ku ji êşa xwe qenc bû. Îsa cî de pê hesiya ku qewatek jê çû. Ser komê de zivirî û pirsî, Kê kinca min ket? Şagirtên wî gotine, Tu dibînî ku komê koma merivan zehmetê dide te û tu dibêjî kê min ket? Lê Îsa dora xwe dinêrî ku bizanbe ev yek kê kir. Hingê kulfet li xwe hesiya ku tevî wê çi bû, ew bi tirs û ricafê hat xavîte ber nigên Îsa û her tişt rast got. Îsa gote kulfetê, Evdê, baweriya te tu qenc kirî. Bi dilê rehet here û ji êşa xwe qenc be. Îsa Hê xeber dida xulese û dîsa hatin gotin çû mala wî Yaîroyî qîza wî jî îdî miribû zêndî kir. Çimkî pirsa cimatê bona vê kulfetê ez îdî naxwazim dûmay kim kiriyametekî mezin jî li wir Îsa kir ku qîzika mirî wek 12 salî ji mirinê zêndî bû. Lê ya kulfetê binêrin. Dê çaxê Yaîro hat got em herin malê qîza min nexweş e ku tu qenc reca jê kir. Îsa jî nana nekir pey wî çû. Di çûne mala wî kulfetek bona Îsa bihîstibû. Çimkî zanîn çi kitêba pîroz dibê bawerî ji kum dilê meriva da pêş da tê. Ji bihîstinê. Lê bihîstin jî ji xebera Xwedê be. Em gelek tişt dikarin bibên û bawer bikin. Lê heger ne ya ji Xwedê be ew xeber, ew bawerî ne hindava Xwedê de ye, hindava yekî din de ye. Ji bona wê divê baweriya hindava Xwedê de ji bihîstinê ye, bihîstin jî ji nivîsara pîroz e. Ew kulfetê dibêje bona Îsa bihîstibû ku nexweşan qenc dike tê ramî ew ê rast e hela yê baş nizanbû Îsa kî ye lê tiştek wê ve aşkere bû ku wê qenc be lê şerm dikir bêje. Ne divê ser xûnê vebû 12 sal perê xwe dabû dermandaran hakîman û qenc nebûbû. Lê dilê xwe de got heger ez lê kevim pêşa kinca wî jî kevim ew ê ez ê qenc bim. Gava lê ket ji Îsa qewat zorayî derket. Ew û ça dibe gihîşte wê kulfetê, kulfet qenc bû. Îsa xwe derxist. Ça meriv ew em bêjin Ne wisa bû mîna berê gava ne nava qalib de bû. Nava qalib de key vegere bidîte ew kê kir vegeriya hemû lê diketin. Lê yek bi bawerî lê ket. Kulfet. Şagirtên got ders dar hemû te dikevin mamoste. Tu ça dibêjî kê min ket? Lê yek bi îman, bi bawerî lê ket. Îsa bona wî merivî digot. Hema êdî zelal em meva bona wê kulfetê digot. Belê. Kulfetê dît ku ev tişt dizî va nema Îsayê va bêje tu min ketî. Êdî bi ricif hat, tirs hat. Hal hewal got halê min ev e, min dilê xwe da ha gotiye ez fikrî me hatime te ketime û qenc bûme. Lê Îsa negot tu çima dizî va min ketî? Belê cimat rast dibêje. Ew ê reca nekir, çawa qenc bû? Demek baweriya ser navê Îsa tenê bi recakirinê nayê kifşê. Lê dilê xwe de jî difikirî, erê ez hema Pêşa kincê wî kevim ji ez ê qenc bim. Bi baweriya ser Îsa qenc bû. Îro jî em dikarin mesele ji vê kulfetê dersê bidin. Kulfeteke kurmanc hebû niha emrê Xwedê ciyane. Dibêje ez êvarê issa zehmet radizam. Li vir cem me dibêjin kapûs. Belê. Kapûs. Ruhê xirab. Ruhê xirab de nizanin çi ye, meriv nizanin çi ye. Çaxê radizin nîvê şevê dinin ser giran bû. Bê ça bêjî yek ser rûnişte, difetsîne, bîna wê dimîne. Vê hineka min re got, Hesin dayne bin serê xwe, hesin kêrekê yan nizam çi. Ê min got ewa ciya ser pal dim hemû hesin e. Eger ji hesina bitirse nayî. Nan bide ber serê xwe dim, min nan da, nizam çi bide, van kê çi got min girt ji wî kabûsî. Ruhê heram xilas nabim. Diçe cem yekî dîsa kurmanc, xwedênas ku baweriya xwe Îsa Mesîh aniye. Dibêje ez ça bikim lawo dibê her şev halê min ev e ez nikarim rehet razim. Ew kabûs tê ser min zehmet dide min. Divê me tê zanîn çi bike. Hema tê bêje tu Îsa qebûl ke şirove dike ça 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 û bêje ser navê Îsa ez te re dibêjim pê navê Îsa dûrî min keve. Îca kulfet min re digot ça bûye. Ne bîr kiriye wekî bêje ez pê navê Îsa dûrî min keve. Divê tenê min got wî Îsa dîsa hat. Divê hema min navê Îsa da çû. Û ew hatin bû hat. Çû çû. Navê Îsa binê bawerî qe reca Îsa nekir. Em bêjin min qesîda Îsa zane çi lazim e. Yane mesele baweriya ser navê Îsa ser kesa Îsa Ev jî bawerî ye. Mesele ez reca nakim. Gerek em reca bikin hemî dua bikin. Lê mesele ez dibêjim ez rêk da rêkê da diçim. Rêk giran e, dirêj e, nizam çi ye. Îsa wê min xay ke ez ê bê qezî bigihîjime cî. Ji fikra yekî ve derbas nabe bêje Îsa tu dua dirûzî xwe rêya me bike em bê qezî herin. Lê tenê bawer dike Îsa wê me bigihîne cî. Îsa ji xêr silame digihîje cî. Rastî mesele dîrok gelek ser vî pirsî hene kak Mîlazim çawa gelek cara jî gotine ji heval û hogira ji mezinê me jî rûspiya Bi ew bawarî ew gotin tenê xwastinekî bawarekî îman dilê meriya de wekî heye ew bi wî navî merî her qezîkî her xirabîkî azad dibe tenê bi wî navî çimkî vira tê kifşê ew navekî adî nîne navekî însanî nîne ew naveke ku Xwedê va girêdaye ew nava û heta rahê xirab jî dikarin Hema serê xwe bi ber wî navî daynin bitirsin û qîm û qîmeta wî navî bizanbin. Yanî qewata wî navî bizanbin. Belê, navê Îsa hemî çi ye? Rizgar kir, ne? Belê. Tê vegerandine Îsa ji Yûnanî, na bibaxşin ji Îbranî hatiye zimanê me de lê ji miletê me de mesela Ermenî de ji Yûnanî tê. Lê nav milet me ji Îbranî tê hinek hatiye guhastinê cûrê şikestiye. Lê firqî tune navê Îsa Îsa Mesî belê yê navê wî navî dide yekî baweriya xwe wî navî bîne. Wî navî de qewet rizorayî heye. Mesele pê wî navî dibêje bi wî navî. Dibêje tê sêrî. Carekê şandiyê yanî Resûlê Îsa Mesîh îdî Îsa çûbû ezmên, Petrûs û Yuhanna yek hebû şagirtek Îsa Yuhanna ew jî mizgînî nivîsiye diçûne cihê hebandinê. Parstxana Xwedê. Ku dua bikin. Rêva divê yek hebû zikmakê de em bêjin ew rê neçûbû. Şil û şad bû. Şil û şad bû. Ew riştbû ber derge hinek dûr pars dikirin. Merivên diçûn dihatin ji wan pere dixwest tiştek dixwest. Ku çaxê Petrûs hat Ew nizanbû ew kî ne. Pere xwest. Lê bona Îsa bihîstibû. Çimkî Petrûs got bi navê Îsayê Nisretê. Got perê me zêr û zîvê me tune lê bi navê Îsayê Nisretê rabe û bigere. Di cî de ew silamet bû, qenc bû, rabû digere, banz da, şa dibû. Demek reca nekir jî ji Îsa. Petrûs got, Bi wî navî, bi wî navî ew navê Îsa qewat e, nexweşan qeş dike. Dergê bihiştê ew e. Navê Îsa tê vegerandina dîsa dibe rizgarkir. Kek Mîlazim çawa hate bîra min ji kitêba pîroz, cindiyê Romayê wexta nêzîkî Îsa dibe, divê xulamê min gelekî nexweş e, gelekî bêhal e, ser mirinê ye. Bes gilîkî bêje. Û ez bawer im ku xulamê min wê qenc be. Kerem ke du gilî fikra xwe ser wî pirs çimkî ew ji girêdaye ji bawerî. Bawerî ser bawerî re heye. Ya vê kulfetê gelek bawerîke mezin bû. Ew ê ku dilê xwe hema pêşa wî kevin. Ew ê Romayî jî bi cincê Roma yan jî sersed sereskerî sed eskerî bû. Demek Binêre wê serhatiya wê kulfetê de berî pêş de me çi xwend yekî serokê kinîştê. Belê. Ne ew dihate hesabê Xwedê nas. Belê. Karînê di wî Ew bi xwe Îsraîlî bû. Lê çi gote Îsa? Got, Qîza min ber mirinê ye, were dest xwe dayne ser ku qenc be. Yanî wekî Îsa neçûya, êdî ew ê bar nedikir cûrekî din qenc be. Ew ew bawer bû esle gerekî Îsa bê dest xwe dayne ser. Lê ew ku tu dibêjî bona wî sersedî, cindî çi kir? Got, Îsa ez ne hêja me ku bêyî bin banê min. E yekî gunehkar me ez yekî gune ça bêje nava qulxa me ew ê da me eskeriyê da me şaşê min hene kêmasê me hene gunehê min hene. Dar de tu pîrozî neyê mala min. Tenê bi xeberekê bêje ça bona xulamê xwe hatibû reca dikir. Xulamê min ê qenc be. Ev jî bawerî ye. Mîna Yaîro nedigot were dest xwe dayne ser. Baweriya Yaîro wisa bû heke destê Îsa bikişe wê qenc be. Lê ev jî nedigot were dest xwe bi fîzîkî dayne. Tenê baweriya xwe gotina zarê wî anî. Tenê tu bêje wê bibe. Ev jî got. Belê gotinekê bêje. Gotinekê. Bira Xwedê dua dirozgî xwe civata me yek bike hemû gudaran bike. Rastî îro heger baweriya me hebe em jî dikarin Îsa me dibihê. Zêndî ye, rex Xwedê ye. Ser textê Xwedê nava textê Xwedê de rûnişte aşkeretê dibêjin. Tevî Xwedê. Niha heger em jî bêjin mesele em heger gotineke wî ji mizgîniyê padşatê Xwedê ne hildin baweriya xwe lê bînin wê bona me jî bê sêrî. Gelek gelek Xwedêna Îsa ji nexweşiyên xwe qenc bûne. Hema pê navê Îsa Mesîh. Belê. Bawarî kek mî lazim bi ew zanebûna te, ew salê te ku te nav kitêba pîroz de derbas kiriye, bawarî çi tiştek e? Merî bawer çimkî me vira me dît bawarî cûre cûre ne, firqî bawariyê jî heye. Serset bariya wî firqî wî hebû ew dixwast ku gilîkî bigota. Yê jinikê ew jinka nexweş digot bi fikra xwe destê xwe bidim. Bawarî çi tişt e bi fikra xwe tu me re zelal kî. Niha ew cûre cûre em dikarin bêjin Mezin biçûk ne ku cure cure hemû jî yek bû ser Îsa bû. Baweriya wan ser Îsa bû. Lê baweriya zor hebû ya sist hebû ya hinek ji qest qet tune ye. Demek ya Yairo ev bû Îsa esa lê keve. Rast e baweriya wî hebû ku Îsa bê der lê îro wê Îsa ku bînin dest xwe bidinê. Yan Îsa dest xwe bide wan. Yan ji kulfeta ewa digot tenê pêşa wî kem. Erê. Ew ê îdî îro pêşa Îsa ku bînayekî lê keve. Nabe ne? Lê baweriya serset mezin bû. Bona wê yekê Îsa Çato ecêbmayî ma got min baweriya aha Îsraîlê da jî nedîte. Ew xerîb bû ne Îsraîlî bû. Îsa peyê wî da, payê wî yanî da. Çimkî ew baweriya wî ser gotina Îsa bû. Ne ku Îsa pê dest xwe dayne yan lê keve. Îdî îro baweriya yê baweriya mîna baweriya serset me re lazim e. Zanî ça? Nikarî rabî ezmên dest xwe bidî Îsa yan pêşa wî kevî. Yan jî Îsa dest xwe daye ser me. Lê çi got? Heger tu bêjî. Lê Îsa gele tişt gotiye. Em heger bigerin kitêbê de. Wê gotina Îsa bibînin kîjan li xemê me digire, çimkî divê me sozmesel divê herin hemû dinyayê hemû miletan hîn bikin bi nixê min ne. Belê. Eva tişt heye bona me jî. Îro gihîştiye me jî. Heger em bariya xwe gotina Îsa bînin firqî tune çend hezar sal lê gotina Xwedê timê zêndî ye, hazir e. Em heger bariya xwe gotina wî bînin çawa 100%. Îro ji xemê me yê bên serî û têne serî ji gelek hezaran meriv hene ku bariya xwe Îsa anîne gotina wî anîne û îro Rab kerem dîtine. Rastî Eva heta niha jî gelek cara em dikevin tengayî, em nexweş dikevin. Problem, muşkile problem bo me çêdibe. Dîsa her kesekî difikire nexweş e, fikra wî hema yê pêşê ez biçim cem doxtir, em heqî ma. Yan ez çi bikim vî Derdî vî kulî derkevim. Lê gelek jî hene hema dilê xwe de wek baweriya wî jinkî yan wî baweriyê sedsedî dilê xwe de ewana hazir in û bar dikin ku Xwedê rast e. Em navînin lê qewata Xwedê, rema Xwedê, kerema Xwedê, dilovaniya Xwedê tev me ye. Bawerî lazim e. Lema jî ew bawerî Îro cimeta me re, xandewanê me re ew gelekî tiştekî muhîm e. Rêkî azabûnê ye û rêkê bê bawarî merî nikare nêzîkî Îsa be. Amen. Xwedê jî divê yek nikare li Xwedê xweş bê heger baweriya xwe wî neyne. Lê bawerî çi ye? Ça pirsa te yê pêşî de ev bû, bawerî çi ye û baweriyê cûre cûre min got. Baweriyê cûre cûre ev in, bi qeweta xwe çiqas mezin e û bawerî çiqas biçûk e. Lê bawerî çi ye? Bawerî ev e, ez aminiya xwe yekî tînim kê bawer dikim. Aminiya xwe tînim. Hesab dikim ku ew rast e, ne derew e. Soz mesele Yek min re tiştekî bêje ez bawer nekim. Esa dertê yanî ez hesab dikim ew derew dibêje. Lê çaxê bawer dikim hesab dikim ew rast dibêje. Qîmetê didê. Qîmetê didim. Demek bawerî ew aminî ye ku em hindava Îsa de nas dikin, pêş de tînin. Bawerî yanî em zanin wekî hildidin, qebûl dikin yanî gotina wî. Amîniya xwe wî bînin cure cure ez dibêjim lê dîsa ew e. Yanî em hildidin eva aha ye, aha ji wê hebe. Hinek aran dibêjî jîna heta hatê heye ew hilnadin. Dibêjin na. Yanî derew e. Ew dibe bawer nakin. Lê em îro bawer dikin yanî em hildidin çi hatiye gotinê rast e aliyê xwe dide wê ser ji bê sênî. Çimkî zehmeta rastî bê dîtin bawarî û ne bê bi dîtin û bê dîtin bawarî. Firqiya dîtin û nedîtinê çi bêjî kek Mîlazim? Dibê Hinek dibêjin yan çav pesnê mêra didin jina jî nimes dikin yan nizm dikin. Divê mêr bi dîtinê baweriye bawer e jin pê bihîstinê. Îdî nizane ewa jin hê qewatin wekî zane. Heger ez du du min dît îdî ez wî bawer dikim. Zanî ça? Ê tu dibêjî mala min de mesela 30 kitêb hene. Min dît ez dibim bawer dikim. Tiştê dibînî çi bawerkî heye? Te êdî dîtiye. Ew ne bawerî ye. Lê çaxê te nedîtiye. Yek dibêje mala min de 30 kitêb hene. Tu hildidî ku ew rast dibêje, ay eva bawerî ye. Lema bêhemdî xa miletê me ça divê Çi bêjim wê wê gotinê re çi bêjim. Qedrê mêra dikevin jina ji bilind dikin wan tirê ew mêra bilind dikin jina nizm dikin. Divê jin bi bihîstinê bawer e lê mêr bi dîtina çava bawer e. Yanî mêr ne bawer in. Heta ez nebîn eger ez vê dibînim îca çi bawer kim? Min re were te min re bije vira kasek heye. Wê de jî av heye. Ez dibînim heye îdî çi bawer kim? Belê kak Mîr. Lê kulfet? Belê. Lema jî hesabê kulfeta yên ku baweriya xwe Xwedê tînin hê zêde ne ya mêra. Kak Mîlazim spas gelek spas ji te re emir dirêj sihet qewet ku emrê xwe de tu çend te qulix kiriye te çend xizmetkarî kiriye bo xelqê me û xulamtî bo Xwedê hê zêde be hîvîdar im. Ji bo zelalkirina te ev gotinê ev gotin gelek zêr in ew ê wekî zane. Rastî bahane ew xeberekî, klîmetekî, axiftinekî ji kitêba pîroz tê zelalkirinê, fehmkirinê ew rastî zêr e û qîmeta wî gelek bilind e. Programa me hate ser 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 hev de û gelek spas. Gelê temaşevanê me em gelek spas xwe we dikin ku hûn dinivîsin, dipirsin û xwendina xwe danin çimkî Bawarî tiştekî mezin e, derd kulê xwe, nexweşiyê xwe, hêsîriyê xwe, bilindiyê xwe, her tişt ku heye cawa her bersivê we cem Xwedê heye kitêba pîroz de heye. Bimînin xêrê û xweşê de, dilovaniya Xwedê de, bawariya we hê zêde be, qîmetdar, hûn gelek qîmet in, ber çavê Xwedê jî gelek qîmetê wî mezin e. Ber wekî ji Xwedê kurê xwe da Îsa Nûranî ji bo azabûna me, ji bo baweriya me ku emrê me heta hetayê hebe. Bimînin xêrî û xweşê de heta programa me yê din.